Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Temaşanın heja şeva bxêr. Rojeva civakê dest pê kir. Piştî heftiyê kedin em dîsal pêşberî we ne. Di rojeva milletê de, di rojeva siyasetê de û di rojeva dinyayê de çi mijar hene me îşev ji van mijara çend jê neqand em ê serê mêvanên xwe re xeber bidin. Di ekranên me de hûn dibînin îşev em ê ser kîjan mijara xeber bidin. Dijminantiya li hember İslamê, dijbertiya İslamê ya Xerbiyan divan mehên dawiyê de her diçe zêde dibe bi rastî ev ê tirseke di dilê wan de em wiha dixweynin. Îro di nav rojê de ji teref Wexfa Evîndarên Pêxember di derbarê vê mijarê de sempozyumekî jî hate avakirin. Dewletên Xerbî dijbertiya İslamê, dijminantiya li hember İslamê weke polîtikayeke dewletan êdî dajon û di nav xwe de li hember ew dijbertiyên hinek rêxistinan jî li hember wan bêdeng dimînin. Ev jî zêdetir wan cesaret dike kabukê de diçe ev ya mijara me yî sereke ye. Ya didiya derdê milletê yê iqtisadî bi rastî rojeva ekranan, rojeva siyasetê, rojeva çapemeniyê tiştek dine lê rojeva milletê em bêjin derdê iqtisadî ye lewra divan mehê dawiyê de ji heqetê ji alî iqtisadê ve millet dengasiyeke mezin de ye muheqqeq hinek tesîrên nexweşînê li ser vê meselê heye lê belê ka ev mijar jî der heqê wê de wê mêvanên me çi bêjin. Di dû re em ê werin ser rojeva siyasetê. Siyaset her diçe germ dibe bi rastî hilbijartineke pêşwext tê xeberdan lê belê ji teref îdare vanên hikûmetê ev tê red kirin. Li hêleke din jî di siyasetê de hinek em bêjin müttefîk, hinek em bêjin îttifaq hatine çêkirin û li hinek rêyên din jî tê gerandin. Ev jî di rojevê de mijareke me dine em ê serê xeber bidin û di dawiyê de jî di belakirina aşiyên koronavîrusê de bêedaliyetekî mezin di dinyayê de dewletên îşxalker, dewletên emperyalîst, dewletên ku çi hebe bira ji min re be rebena hep bana ku dibêjin bi Tirkî û bi 10 sala di vê 100 sala dawiyê de nexasim ew dewlemendiyê bin erdê Efrîqa û alema İslamê û rojhilat ku bi dest girtine û birine ji xurepê dewlemendiyekî avakirine di vê mesela aşîkirinê de jî divên bira tev ji me re bin, tev em pêşî xwe têxin ewlehiyê û dewletên ku ji alî aboriyê ve ji ekonomî ve iqtisadê ve li paş ve mane dengê wan dernay, perê wan tinin nikarin van aşiya bi dest bixin ewana jî bi nexweşînê re her diçe rûbirû dimînin, her diçe tesîra nexweşînê ser wan zêde dibe. Lê belê ev jî heye bi rastî di nav xwe de jî bi hevdû ketine. Dewletên Ewropa bi destxistina aşiyê de niha bi hevdû ketine, hevdû sûcdar dikin. Ev jî ji netêriya wan e, ji çavnebariya wan e, ev meselê jî wê di rojeva me de be. Temaşanên hêja li ser van mesela înşallah em ê bi mêvanên xwe re xeber bidin. Mêvanên me kîne em pêşî wan texdîmî temaşawanên xwe bikin. Mêvanê me yek jê kekê Abdullah Kavan ji Mêrdîn. Kekê Abdullah hûn xêr hatin ser çavar hatin. Perê de vê kekê xewaz bişwere. Kekê Nûreddîn Koserî jî min wî jî dît ser ekranan hûn jî bi xêr hatin ser çavar hatin. Xêra xwe be, Xwedê ji we razî be û şana ser xêrê be înşallah. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêra we mezin bike înşallah. Belê me vî hawayî dest bi bernameyê kir. Kekê Nûreddîn kerem kin me got serê ewil mijara me ku em ê serê xeber bidin îro jî hûn jî temsîlkarê Wexfa Evîndarê Pêxemberin sempozyumek hat avakirin. Serê ewil em vê dest pê bikin dûra em ew naveroka sempozyumê jî em xeber bidin.
سمپوزیوما و ایرو ما تعقیب کرد براستی انجام نامه جی ما خوند چوا در باس بو گرنگی و اهمیتا و سمپوزیومی چی بو چه هات خبردان ده سمپوزیومی ده؟ بله بالنسبه خدای رحمان و رحیم بله یا حمودشتی ایرو لزاننگه که زانگه استانبول حقارتك لكعبة معظمة لشعارك إسلامي هات كرن اشترف جروهك جري دركتي سابقا جر ويجن قول نخوشي إنسانيتي نخوش أموانا برشر مزان وتلاعين دكن خلي تعالى في جروها قو جدر في تي خدي كرن خصوصا دناب عالم إسلامي لدخواز بي بلا كرن خلي تعالى فرصتي ندوان بدستي خورتي عالم إسلامي يوانجحوا لي راكي إن شاء الله دور حقيقة أفسون بوزيما قو وقفة أفين داري بيخمبر راست كرن حقيقة تشتكي دواري خده تشتكي يكمه تشتكي ميناك نموني وجارة يكم قو أفينا هاني تيكرن لورا نابنة تهيبو بين الملل بو قال لك جهاني دنياي سياسة مدار وأكاديميسيان بشتار بينابون و حاضرية خوا بمر بار وكرن حقيقة تشكي خوش بو فيداوي إن شاء الله نموني ذاتا و دي بيشروج دي إن شاء الله وهم بيهتر دارك بحولي قال لك تشكي خوشك هر كسي حاضرية خوا كربون و بمر بار وكرن حقيقة إن شاء الله أوانا وببن ميناكك جبونا أكاديميسياني نو جوان قول سرفي واري جريك شو قيسي بخابتن ريك دريش لبيشامي جريك سرفينا هين زيادتر ليكولين وخبات بين كرن وبعالم إسلامي ري بين بارفكرين كي عالم إسلامي جيكي حبكي باورياوي بوي باورياوي بأكاديميسياني باورياوي ببيشروجاوي بي والهمبر خاش برستا لهمبر غربية حقيقة بروحك توحيدي روحك إسلامي روحك إيماني لهمبر واندر كيفن وهر هيريشك دجمنا هيريشك خاش برستا دبي واري دقوهات كرن تشد خوازد واري حقارتا الإسلامي واري حقارتا لكولتورا إسلامي واري حقارتا للرهبر إسلامي يعني بيخمبر مقامي بيخمبرتي دشو واري ببرا بوقتا حقارتك بجوجك جهاد كرن عالم إسلامي إن شاء الله جنهاو بيبي والهمبري خواه يكيتي عالم إسلامي تبين عالم غربي يعني وينا الهمبري خواه ببينه ويش إن شاء الله ونكار بي جسارتي دخواد النبي نقو حقارتي قيمتي إسلامي لشعار إسلامي لبيغمبر إسلامي بكي جبي وارد حقيقة برباشبو ديسا جرك هركس وينا هاني بيچيك بفخر وعجب وتعجب وبيجو ويا شما نمكر ويحطى دولتك مزن دولتي إسلامي وقت تركي وقت إيراني وقت شيء النكر وقفة جوشك وقفة بخبري شيء وقفة أفين داري بخبر السلام فيها كري أفيا جرك نيح حولي شيء خشك اشترف كده هات حولي جرك هركس تبي عالم إسلامي اللي خدي دركه وجبونا جو بگه هدف آخوا بگه آرمان جاخوا جبي وارد بفيده بو إن شاء الله وبدوم إن شاء الله تبع عالم إسلامي الجهاد جيكي بدوم باش داره به برنامه کی بون حقیقتا او جيكي بالكش بو باش بو جي تركي جيكي و سركي مجلسات تركي باش دار ببايان دما پاشي ده هر برنامه چی درکتش درکت معذرت نوچه بون نبو لی جوهین مهمتر یک سرکه مجلسا فلسطین روی درهانه جهه کی مهمه اهم دو قرآن دعرلك مقدس تيجيكن سركي مجلساوي بشتار بو وقال لك طرف هر طرف الدنيا اجكي مسلمانه دواري خاطر شارزها وزانا بشدار بوم حقيقة پر بفيده بوم بله وقت مركار ويا بيجي سرچ سكنين اف برنامج هندروي برنامج چه بو حقيقة گرك ويناج كمرال سر بسكن
قش مجاري نقانه بون حقيقة مريك بيك بيجي مثلا شخوان ناوي برنامج دجبريا لأوروبا لدجي إسلام تيكرين يعني دجمناتيا أوروبيا لدي إسلامي ولحقارتها قولور للمسلمان دناف خد دكن أبي هاني وقفه خواست کی هایداریه که در عالم اسلام تگشید هایداری که جوینا چه بکی یعنی امت اسلام امتك بتنی مسلمانك بتنی لکیجان عالم اسلام لکیجان طرف دنیای حقارته که ببینه نخوشیک لی بکرن حقوقی به بنکرن گرک لهر طرف دنیای این مسلمانه دنی برای وی خو برا ببینن و خو مسئول جوی حقی ببینن و لی خودی درکبن جبو به هایداری هانی چه به وقفه اف مجار نقاند بو اوینا دجمناتیا غربیه لهمبر اسلامی حقیقتا لسر سکین خوش بو و مقام پیغمبرتی چما حقارت لی تکرن لدجی وینا استراتژیا مسلمانای سیاسی gerek çavabı و aşer'i gerek çavabı ve varisiya ve stratejik de peşedan hatın girin evej ki proxoş bun jikengi ve ev dijminati le Avrupa derketiyi dijminatiya İslami li ser vena hani sekinin hakikaten yani vana gotin tespitiye xoş yek biyek جماعتن قوتن اما حقيقة اوينا نجنها يعني كيفن دجمناتيا خاش براستا دجمناتيا جهو وفلها الهمبر اسلامي يعني مكارم بيجن حضرت ادم دست بيدكي يعني veya aslında mücadele hak و باطلية لهر دورة كي هر زمانة كي بالرنجة كي دني بالشكل كي نو اف دجمناتيا باطلة اللي تجبر حقيقية خو نشان ده آنها جی پیشکشیا و آهانی تبع دولت اروپا دکن به پیشکشتیا فرانسا لی حقیقتا اویا کینا که دهندره وانده و شرطی ایدی هوکارن دهندره خود بهرن کینا خواه بالزمان خواه در دخینن درویم دجبری و آهانی گرک عالم اسلامی حقیقتا یکیتیه که دنا خود ساز بکی تأسیس بکی که کاره به برسوک جوابک بهز بقوة بدوان كي أجكي فينا هاني نكن بوليتيقاي دولة إخوة أجر بوليتيقاي دولة أفد جمهورية إسلامية لأوروبا ومسلمانة ودرهاني قلق زراري مزن ببينن ومسلمانة دنيا جيش وزراري بين وخلق دنيا جيش كي ويز فينا هاني زراري بين بله كينو ردين جبوه في هايداريا بله جبوه في هايداريا هاني تشي بفي أف سمبوزيوم هاتل دار خستم بله از جکه عبدالله وی بپرسم یعنی فرانسا پر جارا دوی وارده دولت سرکه کو دجبرتیا اسلامی دین روژه و خباتو امبیجن هنک چالاکین کو مسلمان وی دردکن لهمبری وی با آوه که شدید درته هنک امبیجن ده قانونی ده دیاسایی ده هنک خباتین و هاچید که کو ناهله مسلمان وی در بیم بدن yani Fransa demek ki emle paş ve şuna veci binherin derdeki ve çuvahiye be İslamire keke Abdullah Kavan yani birasti Bray Fatih her tiştik her nerinik her emebejin tiştik zivire peşkeş ki ve heye yani de ev düşmanantiya Müslüman aşide döndüre Avrupa'da yeki tellaltiya gışatke yeki peşkeştiya gışatke yeki eme bejen re nişaniwanken ere bi tamamen bahsa Avrupa'ken fakat peşkeştiya veatke yekje Fransa'yı ki teji eve anizman bilhassa ji seroke ve piştik Macron hat bu peve eve gel ki betir peşdiçu aslında bingaha veya gelik heye ev sempozyum işi malume ve gildar xist evindari peygamber vaktavi bingaha vana çine tiştin ve derat hatı bungotin fakat şehla diroki de hafki aslında ezli mesele bilerim eri Fransa peşkeştiya vi işit Macron belki tellaltiya vi işit ki fakat ev zihniyeta haçliya ne hati guherandın yani belki gelik caraji vakta düşmanantiya Müslümanatkin ya da hakareta li İslam etkin Kılıf ticaret bine.
yani kılıf ki tamamı insana di dîrokê di nêzik dijî giş bo gillê binere ev kılıf ki li van fikrana dikin û dibêjin. Peki ev kılıf çi ye? Malum e ye di 2015 di wexta hakaretê li Qudsiyetê Müslümana gi karîkatura li Fransa gi çêkiribin û pêve dibin navê yani azadiya fikra, azadiya nêrînê bi vî şeklî li dar dixistin. Hatta 2020 yani ev sala me derbas kirin jî ew karîkaturina dîs anên mekteba wexta van mektebana hatin teşhîr kirin û pêve dîs ev tişta anên ziman digo dibin nêrîna yani fikra de azadiya fikra de vî şeklî em karin beya li dar bixin. Fakat peki Fatih neş hêla Müslümana tenê di Kanûnê Awropa yani kanûnê netewî hene. Hatta ev kanûna jî wexta madde vana ge hazir kirine di kanûna duda di tişkî yaz dikin. Tamamê dewletê Awropa hatta dewletê netewî giş bi tamamî fikrê gi qudsiyeta wan hebe veya dibin navê azadiya fikra de kesekî nikare hekaretê lê bike. Di ev benda wan de, di ev madda wan de ayekê na de a duda de ji bo tamamê dewletê Awropa çi dîn dibe, çi fikir dibe, qudsiyetê wan ge hebe hekaretê li wan tên kirin bi navê azadiya fikra ya da azadiya nêrîna nayên qebûl kirin. Ji ber wê yekê jî van kesanê gidibên azadiya fikra, gidibên heqê insana, dibe qudsiyetê insana wexta gi mesele dibe gi Müslüman tudnere van kesana ew pûtê gi ava kirine van pûtênê xwe dixwin. Yani demê dawiyê de yani em nabên ta dîroka kevndikî ji dîroka kev de veya gi dest pê dik û pêve bilhesa di 2001 de êrişê li qûla hatin kirin û pêve li Amerîka tamamê Müslümana wek terorîst û xwestin rê bidin pêşkeştiya veya jî Awropa kir. Piştî veya di salê piştî ev karîkatür niqaşî çêbû di ara Müslümana dû evanek bên fikra gitavêtin ortê karîkatûrê di heqê Pêxemberê Müslüman, Pêxemberê me di wexta veya çêkiribûn ev niqaşî çêbûn 10 salê paşiyê de nivîsê di Awropa de ji terefê ev qes heja rojnamegara ya da bernamegil televizyona dar dixin ev bernama ev nivîs pir zêde bûn. Ji ber wê yekê jî dixwazin nêrîna milletê Awropa jî biguherin. Bine di mesela karîkatûra de li İngiltere û li Fransa du heb îstatîk kirin birayê Fatih. Di van îstatîkana vê sualat kirin. Digo van karîkatûrînê gihatine li darixistin o diqesta di derketine di televizyona derketine ji milletê wan sual dikin û veya taswîr dikin taswîb nakin. Ji sedî heftê û pênc digo ev tişta em naxwazin çêbibe em taswîb nakin û bira veya qebûl nebe. Ji sedî heftê û pênc milletê Fransa û milletê İngiltere vî tişta dibêjin. Ji ber wê yekê aslında pirskirêka milletê Müslüman, milletê Müslümanê di hundirê Awropa de ne bi milletê wan re ye. Ev kesê ge hesabê pêşeroja Awropa dikin ya da hesabê ge hilbijartina dikin li ser wê rayna dikin pirskirêka Müslümana îro bi wan re ye. Ew jî bi polîtîkayê xwe, bi nivîsê xwe, bi bernamê xwe, bi medyaya civakî ji bo milletê xwe di aleyhê Müslümana xin û gişwan dar bikun ev fikriyata xwe serê wan xin berxebat dikin. Hakikaten li wê dera pir balamî kişan di ev sempozyumê de gelek madde hebûn tekê Nûrettin jî hinek anên ziman. Fakat yek balawe jî kişandiye, balamî jî xwe rastî kişand. Digo aslında gerek em nebêjin milletê li Awropa. Müslümanên li Awropa. Erê milletê li Awropayê Müslüman. Em nebêjin veya em bibêjin milletê Müslümanê Awropa. Çünkü wexta ku tu dibê milletê Awropayê Müslüman wek milletê gi vê dera koçberî wirkiribe ya da em bên Müslümanê li Awropa wexta ku tu dibêje wek Müslüman xelqê wir kes tune giş koçber bûne çûn wê dera. Fakat ku tu dibêje Müslümanê Awropa ek wê dera jî gelek Müslüman hene o van êrîşana, van hekaretana negli Müslümanê koçber tenê dibin. Ev hekaretana û ev êrîşana li Müslümanê wê dera jî dibin. Yani xelqê wê dera jî dibin.
شبر ویجی براستی او تشتا پر بالا مکشن. یعنی دنافکرنا دا جی ریه که راست دوی بی آجوتن مسلمانه کش وی در چونه وی در و لوی در وک ملتجینه یانجی وک میوانن برانه حسباندن مسلمانی وی هریمینه جی یعنی ایک لوی در جی مسلمان لوی در چیبونه لوی در خدایوان دایه عردوان هی لوی در لورا تب ایکش وی در نچونه وی در افتی قصد کرن گورنری نامن این تخش آنی زمان یعنی وقتا افتشتا اولی اوروپا بکارانی اف پیوانا یعنی وقت ملتی ما کسی مسلمان تونهی اوان کسی که هاتن ناوام گش دولتی درو هاتن کوچبر بونه وان کسانا جی مسلمانه لأوروپانه yani ne Müslümanı Avrupa'nın Müslümanı lüve derane ekş der vahatine nerenik bir şekli şber veji hakikaten evya pır balamışan. Şu bu çem beyad bejin lugor rakami vermi tamamı Avrupa azdı bejim biray fatih şissedi deh Müslümanın şissedi deh. Şu bu ezbe gotine mühim dibinem şehir deh insana ki insan ki ve deragı Müslüman be hakikaten liser ve mesele gerek bir beştağlanın şber veji sempozyumu bir rengi. Vakfa vindari pember gildar kısını hakikaten az pır mühim dibinin gerek işte vaya kabati bir rengi nel devlet keteni ligellik devlet aldı darketin. Peki Bray Fatih az xazımız veya bir kurtayı bebejim. Yani bungaha veya çi. Yani şu bu çe hakus yani vit işte Avrupa germ dikunu derdikın sahi. Yani çünkü vakta mecliye idare gibi bir şekilde bir rengi beyanat adı bir tesireli ser milleti vecitti. Ve Almanya tene sala gider bas bu nehsit o pinci hab eriş li Müslümana hatın kirin. Yani li camiye wan hatın kirin, li insanı çarçaf hatın kirin, insanı şekli şemali ve gibri bu şekli Müslümana bu erişi ve wan hatın kirin. Nehsit o pinci eriş tene li Müslümana hat kirin. Veya şu bu çi tekirin ev mecliye devlete gitxwazı millet bini ve nokte o Müslüman yani ev milleti Avrupa meyla wan neke ev propagandana gidve derat zedetkin. Aslında perskireka Avrupa derdi Avrupa'yı bir Müslümanları ev tiştaye ne milleti wan edi idare edi de peşeroj edi rola Müslümanayı ve Avrupa çibi yani gişsedi deh insanı nüfusu Müslüman be de peşerojedi rola Müslümanayı da Avrupa'da tesiravanı ser devleti pişti tesiravanı ser hilbijartini vana gışa hesap dikin şu bu ne ve nokta ki hedi jizede be rola Müslümanayı ve deradı kim bikin be tamamı medya xwe be tamamı nefisi xwe be tamamı bername xwe xwazin milleti xwe Müslümana dur bikin. بله که نوردین از وی مسئله خوازم وی در بگیرم گر خبردانی وکی ما بن کرم کن تمام بکن لورا مجارین میدن جی امی سری خبر بدن بله پراسی برات خوازه وینا بیش یعنی وگو که عبدالله چی گفت مسلمانه اوروپی یعنی مسلمانه که جورن نگه مسلمانه که تنی در دور عالم اسلامی چون ودرهانه بخبات کاری به شکل کی دینه لورا مسلمانه که چون نفوسا اوروپا بکشدی یکی یاد دوی ایرو اوروپا دنر جسدی 10 مسلمان هن yani خلقی وان مسلمان بونه ترساوانی کو دجمناتی الاسلام به اسلام ردکن جکی اوه yani خلقی وان دبن مسلمان ملتی وان دبن مسلمان دفج دینی خواه بابو کاری خواه بردن لورا او ویناد بیجن دبی ما به واسطه پاتریکی خواه و سیاست مداری خواه اف 1400 ساله ما اف خلقی هانه جی اسلامی دور کر جی حقی دور کر وی شکل اما ایرو ام نما کارن وان زفت بکن لورا دواره حیاتا کنفورتی و لکست چه لازم به ما دنیا گش ملکاند ما دولمندی آسیا و افریقا و تاوی دنیای آنین ما پیشکش خلقی خوا کرن ما او پی تطمین نکرن ایرو تو چه آزادی شکل نوع آزادی هب جوان ره
pêk anîn lê dîsa jikê dilê wan tetmîn nebû seadet pêr nedîtin îro ji xwe ji bona seadeta şexsê xwe li tiştekî nû digerin ê wexta ku İslamê û Müslümana dibînin û jiyana wan dibînin huzûra di nava mala wan de dibînin huzûra di nava Müslüman û derdora wî de yanî însanê dinê de ji hêla civakî bi wextê lê dinerin heqîqeten tiştekî pir xweşik e huzûra însaniyetê ancak di vê dirahanêdeyî çav li vêna dikin dest bi lêkolîna dîna teva dikin di nava dîna teva de İslam ancak tê acivandin lewra ew li gor fitreta însaniyê li gor ihtiyacê însaniyê xaliqê însan ew ji wan rişandiyê vêna hanê dibînin digel vêna yanî xweşkaya İslamê çawa di vê lêkolîna xwe de dibînin nexweşbûna van sistem rejim û dînê dinê gişa nexweşkana wan jî kê dibînin yanî bikêrine hatina wan ji însan jî dibînin vê nexlê bi can û dil dikevin dînê İslamê û her derin jî zêde dibe dora xwe berfireh dike ji vê ya hanê gelekî ditirsin dixwazin got insana wek sihrekê li wan çêkin wan ji vî dînê hanê yanî ji vê fitreta însaniyetê ki İslamê dûr bikin perdakê dîsa qalin û sûrek mezin têxin navbera însana û heqiyê têxin navbera însanê xwe û İslamê ji ber vêna hanê gelekî ditirsin û bi şiddet dixwazin vêna hanê bikin polîtîkayê dewletê wexta gotil wan dinere heqîqeten di nav Ewropaya de di nav xelka Ewropa de çi qeys însan dijminatiya İslamê dikin belkî berîn hev 200 salî 300 sal 500 salî ji nezanîbûna xwe dijminatî bi İslamê re dikirin lewra xaç Petrik û siyasetmedarê wan digo İslam işte haşa Hezreti İsa hekaretê dike mezarê diya wî li nava wan e û lê hekaretê dikin tiştê were ne baş û ne rast pê ew dixapandin ew ji İslamê dûr dikin ew jî kê dibûn dijminê İslamê Müslüman ama xelkê an hayê Ewropa kêfa li kêfa xwe nere hebkî nisbeten li gor xelkê dunyayê dinê hîn bêhtir azadin yani fikra wan hîn bêhtir vekiriyê dinerin got heqîqeten İslam ne tiştekî ne dînekî ne sistemeke got mere pêr dijminatiyê bike belkî sistemeke hatî ji bona ge insana gişa mesûd û bextiyar bike ev dîn ji wan re hatiyê gerek zû xwe pê bigirin û pê li dunya xwe jî kê mamûr bikin huzûrê bibîn û axireta xwe jî kê îro vêna ji bona ge bi şiddet dibînin tên ser İslamê siyasetmedar û petrêkê wan jî kê dinerin got nemakarin pêşiya vêna bigirin carê dixwazin bikin polîtîkaya dewletê bi qanûn bi fermî bi resmî sûrekê têxin pêşberî xelkê xwe û dînê İslamê ji ber vê yekê bi şiddet li İslamê heqareta dikin û îftirayê mezin ji lew navekî wiha lêdanîne îslamofobî dibêjin tirsa İslamê dibêjin bi rastî ew bi şeklê ku tirs ku didin ji milletê xwe re daîma Müslüman di destê wî de sîleh heye û di şer de ye di kuştinê de ye vêya xwestine ji milletê xwe re bidin qebûl kirin wexfa vîndarê pêxember li hember vê gotinê jî dertê dibe ne ev ne İslamofobiye ev ya ne aciziya İslamê belkî dijminatiya İslamê belê dijminatiya İslamê belê ev mesele wiha me qedand werin derdê milletê Tirkiye keke Abdullah Qavan ji heqetê êdî van roja da em tiştekî dinê xeber didin hikûmet îdarevan hinek dixwazin gava bavêjin nexwasim li ser hinek lazmatiyê di malê de yê ferz yê zerûrî hene û fiyetê wan bihayê wan her du çe zêde dibe em bêjin ji ber ku rewşa ticaretê bazirganiyê esnafan û danestendinê kêm jî biye û bihayê tişta jî zêde biye iqtisad îro di tengahiyekî de derbas dibe lêbelê em li rojeva Tirkiye dinêrin pir zêde nayê rojevê di ser hinek em bêjin polîtîkaya de ev tê xwendin naçima rûn wiha zêde bû vamê rûn di ser PTT de bi erzanî bifroşin yanî hinek tedbîrên ku wê bêne stendin li gor we wê neve çareserî iqtisada milletê bi kur ve diçe derdê milletê çi ye
بریانا چند روزا بو بیانات کدان بالحصا دواره یاغید او کسی که مسئول شوی وارده گوش زما یاغش بهابونا شکایت نکن دعا بکن و یاغید بینن إذا وشوبان نشوبان كي بله من خوند أبيع لطفك ددن ملتي يعني أم ياغي ددن وأبيع لطفك بي بله كلامك بله يعني وقتا قفت اشتانا قتين قوتون أصلا حفته و 4 هفته و 5 سال حشته كيم بيرا إنسان تدي ملت دكتن سرا أمي ببيجن آياغي آتوبا أو تشتانا قتين بيرا ملت إيرو بلكي اره او چیکتونه یه فقط حقیقتا بهابونک انسانه فقیر انسانه به قوتا پیاد شغله انسانه işçine şغلن کثیر پر زده گلوان کری حتی انسانه معمور جی yani maaşı van belki libor 2 سال 3 سال beri اسکارم به نویل کتی bu şekli gerek merel mesele binare tabi libya ere vitişti veya fam bakın ere پرسکرک دنیا گیشه بلکه اف نخوشیا قویته گدر کتوپه و دواره آبوریه دل تمام دولتا تسیر کلیه مربیا ببیج و حقیقت ببینه فقط شخیندی و آبه yani آبوریا ترکی آبوریا ملت بکی داره او مقصاد نبنا زنگین و فقیراده چقاسی وده به دولت لهمبر و gerek تدبیر نابستینه وقتا اف تدبیرانا گنیستندن لهمبر yani ev mekasad nabena milleti zengin ve fakirdi hakikaten pirskireke civaki derdikevin pirskireke hatta hilbjartin derdikevin pirskireke hükümet derdikevin gelip işte bir rengi de devlete dijit em dibinin yani gide aboriya devlet adı yani na Türkiye'nin vakit dijit bile dinleri havli düt işte iştaglandın yekje dibe insani orta yani ne per zengin و ne per fakir. Bir çeşitliğine o insanı per zengin bir çeşitliğine o insanı fakir bir çeşitliğine. Yani ev rakama şisedi çende. Şisedi de zengine şisedi ame bejin 6 hafte ortaya şisedi bisi fakir be dis idarak dibe. Fakat devleti bebeş sedi de ya da bazda zengine شسدی هشتی و پنج فقیره و دولتا پرسکریه که هری مزین لپیشاوی هم دواره آبوریه ده هم ده پیشروشی ده جی استقرار شوی دولتی رتونه شوی هلا ترکی ده هدی افتشتات اشتغلانن حقیقتا پشتی yani ev bahabun gıpırçe bu ev dolar و euro و زیر gıpır gıbahaçe bu ve ev makasada ara zengin و fakiradı ya da ev kesi ki para pe istimal dikim, para gıdıfroşun, pır zengin bun. Fakat ev insanı xwediye piya dişşoğlu ya da işçik dişşoğlu avan kesana ki pır fakir bun. İşte şiviyarı gerek tedbirik bestendin. Pır mesela dinav millet de veyat iştağlandın. Ki veya em güç dibinin, munji dibinin, emşi dibinin. Bu vakta döviz yani dolar ya da euro gizede de be tamamı kaleme mala zede de be. Yani ne mebeskadı bahsa yağı kir tamamı kaleme. شی چکا بگر، شی جاما بگر، شی خوارنه بگر، شی جامعه بگر. تو چه قلمی وقتا لیدنره؟ تو نره زیده دبه. فقط لگور و زیده بونا. اف دلار مثلا می ببیجم وایه نزدیکا 1000 کی جدا کد. یا da şizir nizika sedi derket. تو نره او fiyatana dicı خود دبینن. İşte devlet gerek veya presyon geçiyor. Yani bir şboçı danak ya da ban kese gibi gitkin fırsat kine millet rahat nekin hakikaten Türkiye'deki her imazın da her mecid heye de Türkiye'ye eri belki nekhoşi bu sebebiyle tamam edilmeye Türkiye'deki sıkıntı keme bejin duvarı aboriyede fakat de Türkiye'de bilhassa peri Türkiye gıpır yani eme bejin değer vendakir şiber veji her tişki baha buye insanı iro de Türkiye jiyana xod meşine İnsanı ne zengin be hakikaten ame bejin beri belki am giş düşün market ki belki sepeta xo mebşuq asi dadigir bir 200 milyon dadigir ungiş belki mehecar kederin ev 200 milyona euro ne çarsı di bir pesi di belki bir şeysi di de gartın de dagırtın
evyaji pirsgirêk herî mezin e heta yani ez vê bibêjim hikûmeta ana yani gişbeyar çareserîkekê nebîne di hilbijartinê de jî evya pirsgirêk pir mezin ve bê pêşavê gerek gavkê bavêj. ev der bi rastî ciyek mühîm e lewra gelo servê meselê de hilbijartina pêşwextê xeberdan keke Nûreddîn ev sewal ji bo we yani derdê milletê iqtisadî ye siyasetmedara wiha dide xeberdan li gor we sewala min didiya jî ji bo we em ê ja reforma iqtisadê xeber bidin lewra niha îdarevanên hikûmetê li ser vê meselê dixebitin li gor we ew çi be? Belê bi rastî pêşî pirsa we yê hilbijartina pêşwext rast e yani millet ji hêla aborî de pirsgirêkin gelekî mezin anha dibîne sıxıntiyê gerçek hakikaten zêde ne gelekin bêhna jî kê muxalefet ji xwe firset dibîne divê hîn îro hikûmet nehakimê piyasê sikakê pazar û dikana tevayî millet ji destê bihabûn û zama di zarînê de yê hîn millet aciz hîn millet ji hikûmetê nerazî yê di vê halî de di vê rewşê de lazim e em hikûmetê çîk bikin ji bona guherê hilbijartineka nû ji ber vê muxalefet vêne gelekî dixwaze di vê wextê de ji hêlekê vê dewlet yani hikûmet dewletê îdare dike ama li çardorê xwe jî kê şer dike yani îro til Sûrî nere til Iraqê nere til Cîrî Yemenê nere til gelek jer nere hikûmet destê xwe avêtî wir û hundirê xwe adeta divan warana de ihmal kirî teftêşa piyasê teftêşa sikakê teftêşa pazarê xweşik nayê kirin ev ya pirsgirêke gelekî mezin e ji hêlekê tu nere hikûmet di vê nexweşiyê de yani gavna davê ji bona got mesela karker û xelq perîşan nebe ama gavê wê heqîqeten dewlemend dike û feqîra jî bêhtir feqîr dike yani gavin xelet davê jî gavê got davê jî nabin merhem ji bona xelkê evêna jî kê dîsa çika xelkê iqtîsada xelkê heqîqeten kêm dike xera dike xelk heqîqeten di rewşek ne başê anha evêna hanê jî kê muxalefet dibe hîn di vê halî de gerek em zû herin hilbijartinê ji xwe li îtîfaqin nûh li tiştên nûh digerin lê hikûmet di vê warê de yeqîn nakim ku vêne hanê yani hilbijartinek pêşwext bîne ana holê la roj xwe bi sebî întiharê lê ew jî kê dîsa evê mesela hilbijartinê em ê ji xwe gavekê din xeber bidin li gor we niha em bêjin rojev muhtacê xeberdana hilbijartina pêşwext e yanî di van şertê îro de hilbijartineke pêşwext li gor em bêjin konjonktûrê çiqa mümkün e sewala didiya mesela reforma iqtisadê em xeber bidin yanî li gor projeyeke çawa lazim e hikûmet bide pêşiya xwe lewra demekî berê dîsa wiha çêbû di ser em bêjin kartol û pîvazan de wiha em bêjin xwestin piyasê têxin destê xwe hinek hikûmet divê evana firsetkarin li gor xwe hinek dixwazin mühendîsiya çê bikin niha em bêjin di ser rûn de di ser hêkan de wiha çê dibe û vê çawa dixweynin yanî reçeteyek çawa lazim e rastî reçete hene negotin hikûmet jî kar vana bicivîne vê qudreta wê heyê lê hikûmet heqîqeten vana ihmal yan jî kî xelet reçeteyê xelet merhemê xelet dînî piyasê yani heqîqeten anha wexta til meydanê dinere hîna xela li holê tu neyê yani sebebê got wek got dibêjin rûn û hêk û goş û tiştê wesaire biha bûne çi ne
ki van tiştek em dibêjin van tiştek em dibêjin jî tev li Tirkiye tên îmal kirin, tev li Tirkiye tê çêkirin ji derva nayên yani hin xelak belê werî ez jî dixwazim vêna xwe bêjim kerem ev tiştana îro li Tirkiye hin çê dibin çima biha dibin ji bona got teftêşa dewletê teftêşa hikûmetê li ser vana tune û bi yasa û qanûnên xweşik qetî çîk nakin. Mesela cotkar dibêje ez van pirteqala ve heta van sêvana ve heta van becanana ez bi xwe çê dikim behçe êminê li ser ji destê me bi du Iraqê Tirkî tê stendin û te re cîranê marketa cîranê min ne dûrî min 5 kilometre 8 kilometre bajar dûrî min ez derim wê marketê ez dinerim bi du Iraqa ji min stendiyî hatî marketê li wê de 10 Iraqa li ser nivîsandiyî. Hikûmet karin di vê warê de dünyayê kişi bir şekli yani di vê warê de kekê min maliyeta vê hanê heta gov insan yani cotkar vêna hanê îmal dike û kara xwe jî davê ser mesrefa xwe jî davê ser û bi du Iraqa difiroşte ki bu Iraqa û nîvekê îmal dibe nîv Iraqa jî kara wî serê kîlokê de bi du Iraqa tê ego vêna bibe bifroşi bi têxi marketê bifroşi yani hetanî ji destê cotkar her hetanî marketê heta rafa marketê çi qeyse mesrefa heyî hikûmet kari vêna hanê bir hetî bi sehlî hesab bike kari bêjî ji du Iraqa kirî kari du Iraqa bavê ser tev mesrefa karkerê got vê warê dişuxulin ev lojîstîka wê yê hemaliya wê yê neqliya wê vana gişa zêdeyî çara nikare bifroşi vê hanê zêdeyî çara bêfirotin veya sûcî qebahete lewra heger îmalatçî bi du Iraqa hem kar dike û hem jî îmal dike lazim tu jî zêdeyî wî kar neke tu nere bi 10 Iraqa tê firotin yani 5 qata lê zêdeyî hikûmet vêna hanê îmal dike vana giş teftîşî derdikevin di kontrolê de ihmalkarî heye hûn dibêjin ihmalkariya me zin divir de yî û a duduwa jî perwerdehiya insana di vê sistema hanê de xetaya mezin ji vêna haneyê yani insan ji bona şexsî menfaeta şexsê xwe hatin perwerdekirin yani gotiyê sistema got insan perwerdekirin û mezin kirine de dewlet û perwerdehî sistema perwerdehî aynen wek fabrîqa insana yani fabrîqakê tu malekî ji vir didixî serê din wexta derdikeve bi şîklekî dinê derdikeve tu axê ji vir didixî li wî alî bi torbekirî hazir derdikeve tu dendika jûr dixî li vî alî qelandî biraştî ve heta xwêkirî hazir derdikeve û di pakêtê de yî yani perwerdehî jî bi vî şeklî insana tînî vî şeklî insanê got ji vê sistema hanê derketine ji bona menfaeta şexsî xwe tenê tefekkür bikin derketine. Ew jî kê dibe fırsete hikûmet îro li derve dinere li derdora xwe dinere li tiştê li polîtîkayê ewlehiyê dinere hayê ji polîtîkayê bihayiyê tune naxwe çi ji mir lazim be ez ê çawa zû dewlemen bibim çawa zengîn bibim ez ê vî şeklî hermê ji bo re gelva Iraqakê serê kîloyek kartol ve heta kîloyek sêv û pirteqal kar bikin 5 Iraqa 10 Iraqa 8 Iraqa kar dike ev yani fırsatçîtiyekê qereborsaçîtiyekê li gora yasayê dewletî adinê hikûmet ciyekî din jî sûcdariyek me gelekî mezin dike tiştê got di destê hikûmetê de ew jî aynê bi vî şeklî li xelkê dinere xelkê ji xwe re karkerekî golsepşta wî gerek dewlemen dibîne mesela di fiyetê ceyranê de di fiyetê mazotê de di fiyetê van tiştê got ji hikûmetê tên stendin û tên belakirin evana gelek zam bihatiyê fahiş tên kirin mesela tel ciyekî tel Tirkî mazot biha kir te benzîn biha kir refînê Tirkî refînê dewletê ne yani heger îro firotibin tiştekî jî dîsa serî pêncî dewletê pêncî şirketan e dîsa dibin kontrola dewletê de ne evana wexta ku te zamek fahiş lê kir heta serê 2 meha serê 2 hefta te zamek lê kir ev ya tamamê tiştê ku derin û tên dimeşin li Tirkî digerin vana gişa tesîr û bandor dike belê têkiliya wan bi hevdû ve heye îro li çi dinere hikûmet zamê dike hikûmet vergiya gelekî bihatiyê datîne ser herkes
yani karker jiki, fabrikatör jiki, u xwediyê lojîstika jiki vana gişa ji xwe dikin hincet û bahane dibêjî hikûmetê vana çî kirin maliyeta mesrefa min pir zêde bûye ez mecbûr em vî şeklî bikim. Ji ber vê yekê evana giş ji millet derdikim. Êşawan millet dibîne. Millet hakikaten goyîro tiştek çêbivî yani ez ê belkî ji sedî pêncî belkî zêdetir destê hikûmetê negirin. Hikûmet divê dira xetayê gelekî şaş û mezin. Di polîtîkayê de hûn xetere dibînin hinek em bêjin di pêvajoya vê îdareyê de jî hinek nexweşîn dibînin. Bi rastî nêzî 20 sale hikûmet ser îdareye û destê wê de polîtîkayeke qewî heye yan jî paşveçûneke qewî heye derheqê vê meseleyê de ne em bêjin ecemiye yan jî heye ne nû hatiye serî îdarê di pêş me de muheqeq wê hinek derheqê vê reforma ku tê behs kirin ew ê hinek ga bêne avêtin lêbelê ew çiqa wê ciyê xwe bînin ew ya mesela pêşerojê ye. Mesela mutlaka wê fêdeyê biçûçik çêbibe ama fêdaya kurek mezin got insana rahat bike milletî tevî rahat bike tu hêviyek minî bi vî şeklî tu neyî yani. Belê divê meriv wan em bêjin maddeya hinek bibîne. Kêkî Abdullah Qavan mesela siyasetê em dest pê bikin sê çar deqê me maye ji bo navberê lê em vê meselê qismekî serê xeber bidin. Siyaset niha hê zêdetir li gorî heftiyek berê bi dengekî bilind êdî hilbijartineke pêşwext dixwîne yan jî bi deng dike. Erê muhalefet tu daîm ji hilbijartina em bêjin vêtîne ser ziman divê sibê jî hilbijartinek çêv ve di muhalefetê de bimîne dixwaze mehekî dinê hilbijartineke dir jî çêv be. Lê li gor we niha rojeva Türkiye û rojeva siyasetê li ser hilbijartineke pêşwext tê texmîn kirin evan xeberdanê ku tê nekirin çûne hatina partiyan partiyên ku bi hev re îtîfaq kirine di nav hev de diçûn tên di van roja de hêdî meriv dikare bêje ew texmîn bi qewet dibin? Yani ji du helat merekar li mesele binere Bilal Fatih yek ji hêla muhalefetê dî merekar lêviner yek ji hêla iktidarê merekar lêviner. Ew beriya reklaman ji hêla muhalefetê de binêrin? Belê. Durem hêla iktidarê de mebinarin. Kerem kin. Yani ek pir tîne ziman heger hûn medyaya wan, heger hûn televizyonê wan, heger hûn nivîsê wan temaşavanê me heger şopan dibin. Yani tamamê bername wan nivîsê wan li ser hilbijartinê pêşwext e. Heveya jî bi piranî tînin ziman heta ek rokê dura sêra gilê dinere dibe wala hilbijartinê bi hundirê sê meha divê hebe. Yani nêrînek wa ji hêla muhalefetê heye. Heveya jî wek bîska me got bingeha veya çi ye? Yani ew jî îstatistiqa çê dikin, îro hikûmet jî çê dike. Li gor nêrîna millet, li gor aboriyê, li gor wekte jî anî ziman ev 20 sal dî iktidarê de ye, hinek jî guherandinê dixwazin. Muhalefetê veya jî dî, bilhassa di hilbijartina İstanbul û Ankara de, ge ez gavna bavê jim, ge ez nigna bînim arakê, ez karim bibim iktidar nêrînek bi vî rengî pêrçebûye. Adu da wek be bîska di behsa wê kir, di tamamê Tirkiyê de pirsgirêkek aborî heye. Belkî pirsgirêka aborî netewî be, fakat ji hêla Tirkiyê de, ji hêla millet de xweşik vî tiştî dibînin pirsgirêka wê, feqîrtiya wê, bihabûna wê dibînin, hilbijartinê gizû giçê bibe, berê aborî rast bibe, ev veya jî bi tamamî zanin wê bi dest bikin, bi kar bînin, yani ihtimal xwe bi qawet mere bibêjin, ber vî tiştî jî gizanin tamamê yani bernamê xwe, nivîsê xwe, tînin rojevê ya da mesaja ji hikûmetê dişînin, ji partiyê dişînin, dixwazin heta tesîrek psikolojîk çê bi ji terefê gel de hilbijartinek ne, ji ber wê jî vêya tênin ziman. Ji hêla dide malûmê we ye
هنك بالحصة HDP ام بحثا بكن به البجارتنا أنقرة وإسطنبول محلي ده تكيلا CHP وانگ پورچه بو دبی واری دجی بلدی و دراستندن انا گپیش ده شهلا مخالفت دی وقتا مرلید نرم اف اتفاقیا انا چه به و نه شرطی به حتی انا اتفاقیا قد ارا CHP و HDP چه بو یا د پاش دریا ده بو یا جی پرداک داوتن سر و دگو کسی نظام اصلا هر کسی زانه بو فقط علنیش هر دو طرفات ندهات کرن فقط دوه البجارتنا گپیشته بالحصا البجارتنك هش وقت گش بو گچه به و اف تابلو گخرا نبنش بو يجي عجلت كن يعني البجارتنا گبه برای فاتح شانا ده چوقاس اما بين گاوني گدجي اما بيجن بلكي بوليتيكي تركي جي وك HDP يا دا اما بين PKK حتى بيجن گاونا گتاويش جي تدنر CHP دوي وارده دنگ ناکه حتی بلکه اپراسیونا استانبولی لHDP لچیکاوی اما بین ایل başkanlığış bu هات کرن و پیوه بیانات کلشداروğlu لبرچاوا بو بله که عبدالله دمان haberi hat همه bana o çi dibişin بله yani şu hela muhalefet etdinlere dokuzun evya زو çebi bu pe bikarbin ده وگرینا ناوری ده میدیسا به خبردانه و انشالله و مجاری دوام کن تماشاوان هجا دما ناوری هات پشتی ناوری ام انشالله دیسا به هفدورنه تماشاوان هجا برنامه مد دومه روژوا جواکی ده من روژوا سیاست خبر ده سیاست ترکیه که عبدالله قوان خبردانه و نیوجوما بو و جهیل مخالفت لسوالام جواب دابو ما هالبجارتنا كبيش وقت ونشواد خوينن سيرفي مجاري نقاشين كتينا كرن ونشواد بينن جهلا اقتداري جوا جوازي بنهرم بتشند قوتنا الويج بنهرن لورا وقت يخواب إدارة باجون. يعني تشتى برتي سوال كرن يك شيء ما جو هالبجارتنا بيش وقت عادي اتفاقيا وتكجار نابينا بارتيات شيء هر دو تیش پرتی اشتغلاندن شهلا مخالفت ادما گوت گاوه گاوهتین اصلا شهلا اقتداری جد وقتا مرل ادناره اقتدار جی حساب لاته يعني بلوک معلومه بری وانشي يعني اتفاق جمهوري يعني ملت اتفاق جمهوري بلی انا بچند را بلکه بالا و کشان yeniden Refah Partisi جرد بجن Fatih Erbakan beyanatı da go çır blok asisiyacı geçenebe. Yani de blok hani belki asisiyacı çebe. Çünkü şelkede Deva Partisi çebuye, herkes Gelecek Partisi çebuye. Belbijartına daviye de İyi Parti malumu ve giderken yani ve helbijartına gibimin 2023 ya hakikaten helbijartını cuda ve çebe. شهلا اقتدار اتناقوت شبروية كجي Erdoğan بالحصة شبو أخ بارتي قديس ببه بارتيا يكمين وقديس أوجي ببه سروك قافني ديت بارتا بيشه يعني بتمام بارتيارة إيرود كبه تكيلية يعني بلكي بي بارتي جير كالك أقوستي كبه تكيلية بالحصاد داوية دو حب تكيلية ويجيبور هفديتني ويجيبور كل بالا مكشانه نكجي معلومه به هدا پار سروکی گشتی اسحاق سالم به هدیتنی کرد ده پیورجی دناف سعادت پارتیسی ده گتسیری که yapıl زده هی اوسان اصیل ترک معلومه هدیتنی که جبویر کریه yani وقتت بالگور نیرینا در ولیدنر حقوس پارتیه مثلا گجودا هنه پارتی بلکه اویوانگی گل کی زده هنه دوان پارتیانی دیجیره پر علاقه دارده aslında her du partili gor partiyedin yani kuş CHP bigri kuş İyi Partiye bigri ya da F Partiyedin agınlıh ve bunu ve Gelecek Partisi ve Deva Partisi getirdin yani vakta tulvan dinare hep her du partiye tekili buar rakir hep bütün buar rakirdi daviyede belki kimlik kavani İslamiye yani enbiya kabul bakın Saadet Partisi de dirok direjde yani ناف پارتیا د تمثیل پارتیا اسلامی که یک جواب رحمت ارباخان لبر چاوی بو مجادله کو یا بگی رنگی هبو
سالی پاشی دجی بلکی هداپار که رفرانسا خو تنی آگ به اش اسلام دستیم که برنامه خوشی ده بلدار خستیه شبه هلی جده kimlika her da bala insana dikşine. Aslında eftekiliye serukomar van kesanar bildar xist belki şexendi hesabı raya şexendi hesabı oya pir işte bala vidikşin ya da tesire gil ser millet dihele yani van kesana nerina van şabe millet diye. Yani vakta van partiyana da me bejin her yekavak nav muhalefet edi bu milletri çi nerinçedi bu tekefati dibeji demek insan ki dindar bu oldar bu ya da muhafazakar gejerte gotin karı de ev benda çepdi vak millet ittifakı ki seroktiya ve CHP ev dikşine merekara oye bidirci. Yani şuban partiyana yek bir hündürü ve diminim veya per bala dikşin ki de hilbijartına davgede Saadet Partisi malume ve hündürü ve ad. Gıcı girti bu şiber ve ezdi bejim yani hilbijartinik nu tünük ki Fatih işte ezdi benim fakat vek hilbijartinik nu hebji tamamı partiya خباتی خودی کن اوش آنا دوی کی به دست بکه و اف مقصا زمان گتنگ ببه ام پارتیه بچوک داهی که فاتی وک پارتیه مزن رایوان پر زده و قیمت دستینه. بله که نوردین اف جی کو عبدالله بهانی که عبدالله yani من دوی وارد سوال بپرسیانا حتی دمکی وان البجارتنی پاشی بری me mesela bendava lehember partiyan stadi de embejin liseri evne hakiye ki jbo partiyen ko hezi kuvveti wani maddi u çapemenitinin desteği wanda nikarin xwe bi millete bidin gotin u hezi wani maddi jiber gotine bugijin her aliye welat evê bendavê li pêşiya wan wek bendekî bû ji xwe dihate dîtin lêbelê ev siyaseta nû ya em bêjin îttifaqan êdî partiyê ku wiha pir zêde em bêjin nikarin sedî sê şeş deh derên serê wan jî pir bi qîmet kir yani îro belkî ji sê çar partiyê ku rayê wan زیدنه بهتر پارتین کو رای وان کمن تینه خبردان لورا ایدی کوری بچوکن و دنگه و حساسیت ایدی الهفدو خرادکن ون و پیواجوی چواد خوینن سه چهار دقیقه سر و مجاره خبر بدن مجاره خوی داویه جیم انشالله خبر بدن. بله راستی پارتی بچوک حقیقتا دفعه وارد مهمن قیمتی وان گرام بویه نلگور جسی وانه جهیلا ملت وقتا گمرلی تر جناب پارتی بچوشک ده حقیقتا ایگو پیشروج وعدی ملت دکن حضور وعدی ملت دکن تشتن جدا جی سیاستا حتی انها گو کرنه و دکن تشتکی جوان جدا گو دبیجن افانا gerek ben jarabadın ve hele de kısmetsiz bir kısmet xuyadıkın u partiye mezinci ki hususen iktidarı ki o go yani dor peçe ki dani peşavan dan doravan jbona go dengevan dernek heve nek heji millet ki tişe go evde bejin ve çok siyasetek cüda çok siyasetek tişeki nühde beji u persgreke millet dini hole peşi ana partiye dinleyiş hak vakti tulman dinleri derdi milleti go herkes zane mesela meşhur nizam filan tişi çekin filan tişi binin vana juan beş pişikten iktidar işki vana jibiratkin mesela binin balağa hükümete AK Parti de çuare de ray dengi millet istendin hatın bun iktidar jbona derdi milleti her imezin doy devrede go dengi millet ناروان یعنی محافظه‌کار دنگیوان کم دبو هنک چند غروبه مارجینال گو کم بون لی جبونا گو جهیلا چپگیرا و جهیلا سیستما ترکی گو چپگیری دردخه پیش جوانا دنگیوان تنه دردکت و دنگی محافظه‌کار دنگی خلقی به پرانی سدی شیست و هفته هشته در ندکت
وعدا وینا هانی AK Parti da گوازه بم دنگ بیدنگا به وی شکلی هات بو اقتدار لیرو تدلیدن حقیقتا ویجی که ev hedef و armanca xwe ev wada xwe goj xelqê re gotu û xelqê re rabû piştî van 4-5 salê 6 salê paşî ve vana tamamıyla ji bîra kirî tamamıyla ew jî ke bûyê partiyek ji partiyê sistemê partiyek ji partiyê dewleta kevin û wek wê dimeşe mutlaka cudatiyê wê û xizmetê wê ji xelqê re ji van partî dinê bêhtir hene ama di vê warê digot wad dida digot ez ê bibim dengê bêdenga û ez ê hikûmetê yanî dewletê tê xizmeta xelqê a rast jî ev e evana hanê nanên cîn partiyekî nûh çêbûne nûh hatine xusûsen jî kê ê got bê ez referansa xwe jî İslamê dîsînim İslam jî kê ji xwe ji bo xizmeta xelqê yî û dewlet jî kê li gorî nêrînawan dewlet jî kê ji xwe xizmetkarê gerek xelqê bî yanî dewlet çi saziyek sivîlî got sivîl nikaribin van xizmetê xwe bikin ew kare bicîbînî bikin dewlet xizmetkarê milletî yanî işte partiyê got dibêjin em ê referansa xwe ji İslamê dîsîn gerek xizmetkarê millet bin dengê millet em bînin xwe heger karibin vê çika hanê ji dora xwe re vê dorpêçkirina hikûmetê û xusûsan a dewletê jî lewra sistem û hikûmet îro hatine di cihekê de ev de asê bûn bûnî yek heger karibe vêna hanê bişkîne bi şekilê ittifaq bi şekilê tiştekî nêbir bi şekilekî meşrû karibe vêna hanê bişkîne dengê xwe bibe millet xwe millet bidin naskirin heqîqeten wê millet lê xwedî derkeve wê wan derxîne pêş ji xwe got bi ittifaqekê bi şekilekî têketa meclisê dengê xwe karî bana bigihandana pirê millet ev dorpêçkirina dora xwe bişkenandana wê tiştekî xweşik çê wê millet heqîqeten siyasetek nûh li Tirkî fêm bikira wê van partiyê siyasiyê dinê jî kê li gorî wê li gor siyaset û got ew dimeşin wê xwe eyar bikire anha partiyek heqîqeten gelekî biçûkekê li gor denga li gor sindira denga dîsa jî kê muxalefeta got dike belkî xelq bê nahese lê partiyê muxalefetê xusûsan jî partiya iqtidarê xweşik pê dihese û lê guhdarî adeta wek got li bültena wê xistiyê bin teserruta xwe qemera xwe û lê dinere çi dibêje jê got faydelî bi hemin wana ser navê xwe dixe faaliyetê belê eviya jî şanseke ji bo partiyên ku zêde dengê wan dernê ji iqtidarê şans ji partiyên ku rayê wan kê min dengê wan nayê sehkirin re jî ev pêvajo şanseke wê li pêşiya wan dema ku hilbijartina were û bi partiyên ku bixwazin ji sedî yek jî bi pêş reqîbê xwe bikevin ew çax muhtacê van rayanê jî kêkê Nûreddîn wekî heft heşt deqê maye ji bo em bernamê biqedînin û lewra di dû me de jî bernameyeke zindî heye em mesela xwe dawiyê jî xeber bidin em mesela aşîkirinê bi rastî ji xwe eviya ne mijareke ku em bêjin em bi vê zanîna xwe serê xeber bidin lewra eviya ixtisaseke dinê ye lêbelê ev belakirina aşiyê û êmalkirin û parvekirina aşiyê ji bo temamê welatên dunyayê dewletên dunyayê pirsgirêkeke mezin e nihal li pêş dewletan li pêş dewletê ku xwe mezin dibînin xwediyê û siyasetê û gotin û em bêjin heqê gotina tim di destê xwe de dibînin û vê mijarê çi wat nêrin kêkê Nûreddîn û xeberdana xwe bi vê biqedînin îro Ewropa jî em dizanin ser vê mijarê bi hevdû ketine belê bi rastî kekê Fatih ev aşî dermanê vê bapêşa hanê wek got hêdî hêdî derdikeve holê dewlet giş îro veya bawer dikin ku milletê xwe zû bi zû ji sedî pêncî û şêst heger bi vî dermanî bînin ba heft û derman bikin wê pişta vê êşê bişkînin wê bihinekê rehet berdin evêna wexta ku tu ji hêla dewleta vilê dinere herkes dibe ez pêşî gerek
خلقی خواه به وی درمانی ده بینم با هفدو یعنی وی درمانش خلقی خواه پیدا بکم و وی آشیال خلقی خواه خینم اما او ایشک به وی شکلی که دنیای گشی نره که حقیقتا اگر لدرک دنیای تنه هبه لعادایک دنیای شک تنه هبه ایرو دنیا بویو گنده کی مزن لدرک تنه هبه دنیا گشی خلاص ببه اوروبا و امریکا و آسیا و افریقا وان هر bir قطعه مزن اگر خلقی خو گشی آشی بکن و ایشی تماما ایمها بکن لأسترالیا القطعات بچوچک تنه ما بجی که جوانا گو دنیا بویو گنده کی بچوچک و او ایشا هانه دیسا وان هر bir قطعه دنیای مزن دیسا بلا ببه yani çara vena hane evki tabi devlet dünyaya behevdur kardestiye ki bikin behevdur vi işihane millete xagiş yani peşi jisedi sih lazım ev millete hareket dikin jdara daran dera yani levra tücare vedrahaneyi akademisyeni vanin karkeri vanin vana hane giş dünyaya giş gerek behevdur bir aşikirin bir derman kirin ki dünyaya gişi garibin peşa ve ba peşa hane bisin İro Avrupa سر وان آشیانا شرکی و هفدو به اخانت و هفدو به نراستی و هفدو به پیمانا چیک ناین جی بوانا سوجدار دکن بله اما گو فابریقه وان جوان تنر بشون یا تا فابریقه دنیای آشیه جوان تنر بشون ملتی وان تنر صدی صد دو جارا سه جارا آشی بکن جی که وقتا گول افریقا او شاهانه نسکن و دیسا پشتی دو مها به ودراهانه و دیسا بوان کهوه جبو venahane gerek bir akıl bir hevdur yani dünya giş lideri devleti dünya gişi hem devleti devlement hem devleti fakir giş hevdur ben ba hevdu u vedrahane de vaku sisteme pergarek nüh çebikin be me çal dijberi ve nehoşiya hani bisekin me ça dermana aşiya بعدالت برابكن جبونا جو ايش بسكن نش بونا خلقي خاطرين بسكن لورا سكن عندنا خلقي وانتني درما كنا خلقي وانتني جفي نخوش يا هنر نچاري قرب في الشكل كي فينا هاني بكن افناج كي شخر رخصنا صحتي جهاني جي فينا دبيشي حقوقسزي واخلاق زيغ في وارد هي دولتي دولمند خو سرتست بين وشي دكن افنا نچار سري لازمه بدولتي فقير جكر وینا پار بکن وان درمانانا پار بکن veya az rast dibînim şêgo anha Ewropî dikin ji tîneta wan te her daim xwe tenê tefekkür dikin belê xwedê ji we razî be sê çar deqê me keke Abdullah serê meselê hûn jî kerem kin xeber bidin yani rastî be Fatih berî wexta nexweşî nûh derket em ser niqaşiya dewlet dayê berde bikim vê maske نقاشات نابینا وان ده هبو بله ولا اصحابین مو جمعیه هبو چی کردن حالا بیروجی کتن رقابتا اشیه حتی وادس استوقا کردن دولتنا بالام کشان کانادا سفارشا دایی بری گفتازه بده واری اشیه ده جمارا و 8 قاتل نفوسا و که فاتح جمارا دایی 8 قاتل nüfusaviye aslında hala devlet binlerana belki abori ya da bir kara borsa yani gibi piyasaya nemine geçeyim be az bir proşum bize de devlet na ya da ihtiyacım biraz keskin nemine bir şekilde fikrim. Yani hesap gidin jidikin. Hesap gidin jidikin fakat bir de işte en mühim kefati gel devlet na evne hoşi خلاص nebe للدولتي تجي خلاص نابه يعني تشخص عشي يقولوا اريد بتسير الملات بك شسدي سد يعني انما بين خوشي كذا حتى انا نا تجربه الدنيا صالح örgütü نجي تو دكتوري ببشكي نقول اريد بدوان aşağı شسدي نود belki tesir لوان insanlar terine fakat piş göre kavçı tesire böyle hakikaten evne hoşi diswe bir gehevan ne gehevan bir varide tişki zelal tüneye şber ve yekeji devlet tane gibi abistine tesire li ser wan bikji bi tamamı jigame bejin ki tesire ne ke ev devlete gifaqiyet gisbe pekevin ya da rahat nebin ya ve deriye hoş tamam devlet abigrin ki tesire ne hoşir me veya ne mümkün yani gerek duvarı
آبوریه دیگه پر تو خورد به او جی نممکنه تکیلی دولت آپاوره هنه شبروی تشتگی ایرو دولت بکن تشتگ هیه یعنی دواره آبوریه دن و دواره تکنولوژیه دن شبو و آشیه چو قاس کاره بن زیده بکن herkes bilhassa ev devleti devlement imkanı van hene hem duvarı teknolojiyede duvarı ilimde yani duvarı tendürisiyede o duvarı aboriyede şugule xo tevi hev bikin gilgorş tamamı devlet arı giteravi bikin veya geçe bikin ve jmara tamam bikin bir şekilde ve çareser bikin na yek bir ezi bistinim bira devleta dinnestin ya da ze pri bistinim sibezi stok bikin ev nexweşî nemimkün şinav millet rabe evya bi tamamê dewlet av girêdayê malûmê wê li Çînê derket me digo hiç nayê dera bi tamamê dinyê bela bû heger çareserîkê duwarê aşiyê jî dikî nebînin û gi vî warî de tifaqîkê çê nekin ve ew Çîn rabe aşiyan başe Rusya rabe aşiyan başe Amerîka rabe aşiya xwe her hebek wê digere du hebluwan kin bi $32 difroşe بله يعني عالی اقتصادی دجی رقمین پرمزنن رقم پرمزنش بروی گرگی وارد اتفاقی که باش با گوش ارتش ولی راد مالا و آوا که عبدالله قوان نورتین کوسری سرچاواره خود خیره مزم که انشالله مالا و شاوا خودش تماشاون نیجا به هفته جمعات داویا برنامه خواه حتی هفته کدن بمینن خیر و خوشی دا امانتی خدا